Li Sûrî welatên derdora wê hejmara qurbaniyan ji penaberên Sûriyê di kampên Lebnanê de gîhan 11 sivîlan. Di nav wan de jin û zarok hebûn. Her wiha çalakvanan dane diyarkirin got li kampa Ersal jinekê ji sermajiyana xwe ji dest da. Hevdem xalên tenduristiyê Lebnanî dane zanîn. Got şeş ji penaberên Sûrî li hemû kampên Ersal û Elbêqa jiyana xwe ji dest dane. Di nav wan de zarokek temenê wê 4 meh bû û yek 4 salî bû. Di heman demê de çalakvanan dane diyarkirin got di kalên temen mezin li taxa Eşşeir ji serma jiyana xwe ji dest dan. Li Helebê çalakvanan dane diyarkirin got pevçûnên yên Elbirêc û Meyasa 47 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di nav wan de 7 serbaz hebûn. Her wiha jê derên meydanî dane zanîn got îro pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li cebheya Elbirêc rodan û di ancamê de artêşa azad tangek rejîmê tê kişkandin. Di heman demê de artêşa azad da diyarkirin got wan xaleke rejîmê li taxa Emiriyê teqand û hate diyarkirin got 12 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li Dereyê artêşa azad êrişî bargihên rejîmê li taxa Menşiyê kirin. Her wiha hate zanîn got artêşa azad bi çekên giran xalên rejîmê armanc kirin û hate zanîn got hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Hevdem li gundewarê Dereyê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li bajarokê Busre Şam derketin holê û hate zanîn got artêşa azad bargihên rejîmê bi avêştokê û topên hawnê armanc kirin. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li kevîka gundê Şaqra derketin holê.